Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 19 Sebatê 2025 çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Hevdîtina heyeta Îmralî û Mesrûr Barzanî bi dawî bû. Heyata Îmraliyê ya Partiya Demokratîk û Wekeviyê ya Gelan dem Partî danûstandinên xwe yên li Herêma Kurdistana Federe dewam kir. Hevdîtina dawî li bajarê Hewlêrê yê Başûrê Kurdistanê bi Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ya Federe Mesrûr Barzanî re hat kirin. Hevdîtinê 45 deqeyan dewam kir û piştî hevdîtinê ti daxuyanî nehat dayîn. Di êrişên Tirkiyeyê de 18 xwendekar û mamoste hatin şehîdkirin. Ajansa ANHA'yê derbarê êrişên du mehan yên dewleta Tirk û çeteyên wê yên paramîlîter bi raporekê eşkere kir. Ajansê got ku li dijî kantona Firatê 18 xwendekar û mamoste hatine şehîdkirin û heşt kes jî birîndar bûne. Gelek dibistan wêran bûn û bi sedan xwendekar ji xwendinê bêpar man. Hevserokê Desteya Perwerdeyê Ehmed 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 jî got, Dewleta Tirk a dagirker dibistanên seretayî kirin armanc. Ehmed diyar kir ku dibistana Xîrûs, dibistana Cada Mexarê ya seretayî bi temamî hatin rûxandin. Dibistana Til El Ebîr ya seretayî jî bi awayekî beşî zirar dîtiye. Li bajarê Sirînê yê Kantona Firatê jî dibistana Dikan ya seretayî bi temamî rûxandin. Ehmed herî dawî got, Di encama van êrişan de bi sedan xwendekar ji xwendinê bêpar man û bandoreke neyînî li pergala perwerdehiya Kantona Firatê kir. Siyasetmedar, Komîteya Kongreya Diyaloga Niştimanî nûnertiya pêkhateyên Sûriyê nake. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê destnîşan kiribû ku komîteya ku ji bo amadekariya Kongreya Diyaloga Niştimanî ji aliyê desthilata Şamê ve hatiye avakirin, nûnertiya hemû pêkhateyên gelê Sûriyê nake û daxwazên pêkhateyên wê yên cuda pêk nayne. Reca El Dîmeşqî got ku desthilatdarên Şamê nikarin bi hemû pêkhateyan bi xwe re bikin hevpar. Ev hêza wan nîne. Me hêvî dikir ku desthilatdariya Şamê zêdetir riyan veke ku bigihêje hemû gelên Sûriyê. Lê ev nekir û bi vê şêweyê negihêjin destûreke bingehîn ya demokratîk. Ji bo avakirina Sûriyeyeke nû û demokratîk divê komîteya desthilatdariyê ji nû ve bê avakirin. Sûriye welatekî cihêreng e û ne yekalî ye. Rojnamevan Hesen Zaza jî got, Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk xwedî rêvebirî û ezmûneke serkeftî ye. Hemû pêkhateyên Sûriyê jî modela Bakur û Rojhilatê Sûriyê erê dikin. Divê desthilatdariya Şamê ya nû vê modelê esas bigire destûrnameyeke demokratîk ava bike. Kesên ku di bombabarana dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê de birîndar bûne destnîşan kirin ku ew ê bi vîneke xurt berxwedana xwe bidomînin. Ji ber hevalê xwe û Sedat Teşînê û ji ber dostê xwe û çûneke wilo dilferehî û bi şahî me berê xwe da Sedat Teşînê em herin piştgiriya qeseda xwe û dostê xwe û hevalê xwe û delalê xwe bikin. Hûn insana sivîlê medenî bûn û tirka êşê êrîşî me kir tayarê avête me. Lingekî min jî çû. Ez ne poşman im elhemdûlillah. Em insana sivîlê medenî ne û em ne poşman in. Em pey qeseda xwe ne û saeta. Destpêkê navê min Roj e. Bajarê me Amûdê ye. Paş navê min Berzan e. Xwe heval du meh du mehê wan sê mehê wan bo sedê. Rewşa sedê gelekî yanî zehmet e. Milet giştik diçûnê me jî dixwest em herin misaada hevalê xwe bikin. Hevalê me çi rewşê de bûn misaada hevalê xwe bikin em di moral de bûn. Govenda me bû avêtin govendê. Dema me eshaf jî kirin davêtin eshafê. Ne wilo ye. Ez bo ekê ez reqa mam, xwe ez zikê xwe di birîndar bûm. Û çi bê xwestin jî em hazir in dîsa rast em birîndar in, em cem hevalê xwe naqerin. Heval giştik di govendê de bûn, dîlanê de bûn. Êşa min cem min ne tiştek e. Yanî min êşa hevalê xwe nêdin me dîtin ber çava çi bi wan hat yanî em êşê xwe nerin min cem me ne ne tiştek e. Em cev axa xwe bernadin û em cev hevalê xwe jî bernadin. Axa axa me ye û av ava me ye jî. Dîsa em ê rehet bibin, em ê dîsa berê xwe bidin sedê û bera Erdogan pir zanîbe em cev hevalê xwe narin. Di dema tevlîbûna çûyînê de ji xwe em bi Him grûpê yê Qamişlo bûn û him jî grûpê Tirbespî him jî grûpê Amûdê em çûn. Di hevdehê heyva yekê de 2025 ji xwe em derketin bi rê ve çûn. Em grûpekî girseyî bûn. Tevlîbûna me jî ji xwe bi rihê gelê şoreşger em tevlî bûn. Ji xwe yê me ragihandinê jî Şehîd Nazim, Şehîd Cîhan yê ku taybet li wê derkê ji bo textiya wan e ku dengê rastiyê bigihînin. Li wê derkê jî derdorê wênekê hatine hedefgirtin û dîsa jî em dibêjin gelê me îro hemû jî careke din em dibêjin hişyar bin ji ber ku îro dema ku em dibêjin seda Tişrînê yanî jî seda şehîda li wê derkê em karin bêjin hebûn û tinebûna gelê Kurd tevahî em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûrî bi temamî ye. Yanî ji xwe birîndarî qet nikarê me bisekinînê, bi birîna nikarin me bisekinînin. Bi hezara hevalê me birîndar hene. Îro em kî yanî çawa bibê, rewş çawa bibê jî ji xwe ne keşif karê me bisekinînê hember îradê û ne dijmin jî nikarê ne bi helwestên xwe, bi riya malperên xwe nikarê ne li hemberî ragihandinên me û ne bi birîndarbûnê jî yanî kes nikarê îdî li hemberî Kurda em bêjin karibê wana kê tehdîd bike û hêza wana kê, îradeya wana kê bişkênê. Li Hesekê du çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Navenda Ragandina Hêzên Sûriyeya Demokratîk Xesedê têkildarî operasyonên li hemberî çeteyên DAIŞ'ê daxuyaniyek da. Navendê ev agahî dan. Çeteyên DAIŞ'ê doh sibehê hewl dan êrîşî nuqteyeke hêzên Xesedê yê li başûrê bajarê Hesekê bikin. Hêzên Xesedê bersiv dan û di encamê de du çete hatin kuştin. Ji MGK bang, rojnamevanên binçavkirî serbest berdin. Komeleya Rojnamevanên Jin ya Mezopotamya MGK êrişên qirkirina siyasî ya li dijî HDK'ê şermezar kir û xwestin kesên hatine binçavkirin bên berdan. Ev binçavkirin di çarçovaya hewldanên hikûmetê yên bêdengkirina çapemeniya azad de ne. Bi taybetî hedefgirtina rojnamevanên jin nîşaneya vê ye. Rojnamevan dê rastiyê eşkere bikin, bibin dengê civakê û li dijî zilmê li ber xwe bidin. Azadiya çapemeniyê bingeha civaka demokratîk e. Lê belê polîtîkayên zextê yên hikûmetê gihîştiye wê astê ku mafê raya giştî ya girtina nûçeyan asteng bike. Binçavkirin û zextên bi vî rengî yên bêhiqûqî wê nikarin rastiyan veşêrin. Weke MGK em daxwaz dikin ku demildest hevalên me bên berdan. Em bang li hemû kesan dikin ku li dijî zextên li ser rojnamevanan hevgirtinê mezin bikin. Çapemeniya azad nayê bêdengkirin, rojnamevanên jin ne bi tenê ne. Li bajarê Hecînê projeya parzûnkirina avê dest pê kir. Şaredariya Gel a Hecînê ji bo peydakirina ava vexwarinê, projeya danîna parzûnên avê ya ji bo stasyona avê ya bajêr da destpêkirin. Di çarçoveya projeyê de şeş tankên 6000 lîtreyî û sê pompên avê hatin danîn. Proje dê bi enerjiya avê bixebite. Ji bo enerjiyê jî 24 tabloyên enerjiyê Enerjiya tavê hatin danîn. Ew enerjî wê têrê bike ku rojane 6000 lître av bê parzûnkirin. Av dê di şeş depoyên avê de wele beravkirin û rojane heşt saetan peyda bibe. Li gorî Şaredariya Gel ev proje wê bibe egera kêmkirina lêçûnan. Şêniyên herêmê her carê pênc bermîlên avê bi nêzîkî 70,000 lîreyê Sûriyê dikirin. Wê Hamas roja şemiyê şeş dîlgirtiyên Îsraîlî berde. Serokê Hamasê Xelîl El Heye ragihand ku ew roja şemiyê. Şeş dîlgirtiyên sax yên Îsraîlî ku di nav wan de Hişam El Seyîd û Evîra Manîçotî jî hene berdin. El Heye diyar kir ku ew ê roja pêncşemê cenazeyên çar dîlgirtiyên din yên Îsraîlê jî radestî Îsraîlê bikin. Îsraîl jî wê roja şemiyê dîlgirtiyên Hamasê berde. El Heye got, Em amade ne yekser bikevin nava qonaxa duyemîn a dan û stendinên agirbestê. Meha borî jî Hamasê 33 dîlgirtiyên Îsraîlê berdabûn û Îsraîlê jî bi sedan dîlgirtiyên Fîlîstînî berdabûn. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Fîlîstînê di encama şerê Îsraîlê de zêdetirî 48,000 Fîlîstînî hatine kuştin û piraniya wan bêwar mane. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn.